Abdülhalim Velioğlu doğru haber. Xwalî li serê me be. Mîna ku pencerek 1500 sal berê hatiye vekirin û tarîx û dîroka Îslamê nîşanê me didin. Li şûna kevran bombedê avêtin weka li Taîfê. Li dora artêş û eskeriyek zalîm, birayê tên ji küfeyê bi hesreta dilofek av tê bi tenê hiştin mîna Kerbelayê. Tu di çolekê de hatiye hepiz kirin, têketina erza, vida û xwarinê ji te re hatiye yasa û qetexe kirin. Bi birçîbûnê tu ceribandin mîna li Mekkeyê. Li cem te kesek tuneye ku jî kevirên ku li te tê avêtin, xwe bike mertal û te biparêze, ne jî kesek heye ku dilê te rehet û tesellî bike weka Hezretî Zeyd û Hezretî Hatîceyê. Gelo me pir mihîmtî dabû hejmaran, me digot em milyar û nîv mislimanin. Ger em tuyê İsraîlê bike wê bixweziya me lehî rabe û di nava vê lehiyê de bixeniqe. Bi gotineka din me bi pirbûna xwe pesnê xwe dida ku di sûreya Tekasûr de jî hatiye gotin. Wê rojê pirbûna we pesên dabû, we pesnê xwe bi pirbûna xwe didan, lê tufê de vê yekê ji we re tu nebû. Tövbe 25 weka li Huneynê. Ji bo Xwedê ma ji we tu kesek tuneye ku bi mêrxasî û kahremantiya bav û kalê xwe yên bi cesaret, Xwedî şecaet pesnê xwe bidin ku bila vê tirsa di dilê me de bavê ji derve. Weka Cenabê Pêxember silavê Xwedê li ser be. Me gotinên weka herî ji xwe re ciddî dît. Weka ümmeta herî mezin, dewleta herî bixurt, tarîxata herî mezin, cemaeta herî qelebalix û mezin. Ev gotinan bi vê awayî zêde dibe. Ma hûn herî bixurt, herî mezin bûn we çi kir? Dema we pariyek nan nekiriye Gazê, ez ê bi vê xurtbûn û mezinbûna we çi bikim? Ey Gaze te bi me da nîşan dan ku ümmeta Îslamê ne milyar û nîv e, tenê 2 milyon e. Berê hêviyek me hebû ku em biçin cennetê. Xeyalek me hebû heta ku me ev hevok û cümle jî te bihîst. Ya Rebbê me bedêla cennetê da, me bê hesab û bê ezab têxine cenneta xwe. Ey Xwedayê min li hember musîbetan ecîr bide min û min tiştê bêxêrtir bide mihafezekirin. Cihekî me heye ku li cenneta ku tu diçe, ez vê yekê nizanim û êdî fedî dikim ku vê yekê jî te bixwazim. Zarokê xwe yê şehîd bûye rakir û wiha digot: Ya Rebbî gelo tu ji min razî ye, ji bo tu ji min razî bibe ji xwîna min zêdetir bigire. Belê vê îmanê ev gotinan digot: Ma em û ev kesên ku van gotinan dibêjin biçin heman cihê. Me tu di tarîxê de weka çîrokekê dixwen. Lê tu navê cesaret, sebir, teslîmiyet û îmanê ye. Me çi kir? Weka bi 10 salan e em qelebalixê herî mezin dicivînin ser ev de, em meşiyan, çuxa ji me hat em qêriyan, dema em betlîn, vê carê ketin riya malên xwe, xwarina xwe xwar, paşê me destê xwe vekir û got: Ya Rebbê alîkariya xwe ji Gazê re bişîne. Weka wezîfeya Xwedeya ku dayî me dîsa îadeyê Xwedê kir. Me got tu biçe şer bike, dîsa me tu bi Rebbê te re bi tena serê xwe hişt. Weka Benî İsraîliyan ji Hezretî Musa re digot: Tu û Rebbê xwe biçe şer bikin. Em ê li vir rûnin. Maîde 24. Lê aniha bi tena serê xwe em dua dikin.